چەمێ خابوورە لە باژارێ حەسەکێ یێ ڕۆژ ئاوای کوردستانê. پشتی چەند ساڵان ji hişka saliyê ava vî çemî diherike. Cotkaran jî dest bi avdana zeviyên genim kirine. من 6 سنين جفت عندنا الأنهار. 6 ساڵە جەمێمە جەقجەق خابوور و گەلیژی مچقی بوون. هەم ترکیە ئاف قوت کردبوو و هەم ji ber hişka saliyê. من مۆتۆرê xwe rakir û dest ji zeviya xwe berda. Ne min tenê, hemû cotkaran zeviyên xwe bicîhiştin. Ji ber erdhejê Tirkiye av berda. Em pêvîne pişka meya avê her tim berde. Bi gotina cotkarên derdora çemê xabûr li gundewarê Hesekê. Salên borî de ji ber qutkirina avê ji aliyê Tirkiye ve wan tenê ji sedî 5 heta 10 zeviyên xwe diçandin. 2011 de siyaseta Tirkiye li hember mantıqê de tê şoxlandin ji bona asekinandina avê. Ji avakirina bendê xwe li mantıqê de av li ser temamê umûmê mantıqê sekinî giştî Sûriyê de jî û him jî taybet jî bajarê Hesekê de jî ev pir wedekî karê sîl ser mantıqê jî çêbû him jî çandiniyê jî him jî heywan jî him jî bona ve xwarinê jî. Lêbeş pişt erdhejê de medît av herikî derbas bû bendê xwe vekirin û cînî vekirin av ji ber medê de herike evaya wê gelkî baş bixta civaka netewî zextekê bike li ser dewleta Tirkiye bê bêhê li ev av tim berdewam bibe ji bona jiyanê li mantıqa me. Ji aliyê xwe ve rêveberê çavkaniyên avê li Hesekê ser bi hikûmeta Sûriye ve Abdulrezzaq el-Awwak dibêje. Di rojên dawî de asta ava çemên Cezîrê bilind bûye. Çemê xabûr 45 metre sêca, çemê Circib 25 metre sêca, çemê Zirganê 20 metre sêca, çemê Caqcaq 6 metre sêca di çirkeyekê de diherikin. Loloxan, Rûdaw